Ev e rewşa Efrînê ku di nava du salan de du caran derdê koçberiyê kişandine. Ev dîmen ji nav kampa koçberan li bajarê Tebqayê li hemberî stadyoma wî bajarî hatine kişandin. Wekî di dîmenan de diyar dibe, koçber di nav herî û çirava zivistanê de li jêr konikên sade jiyaneke pir dijwar, dûr ji war û cihê xwe diborînin. Heta vê ji me xew nekirî. Bin çodurê me tije ov ne. Em ku de herin. Ji me binerin ya me bikin Efrînê me ya jî me bi cîkî de li me binerin em kî ne? Em kofir ne. Em em îslam in îslam em îslam in. Em ne kofir ne yewdî ne. Hele wer halî me binerin hele vê derê halî me bixey em binerin em çi halî ne. Me bi şev û em xew nakin vê boranê. Ma ya me bidin Efrînê me ya jî herekê me re dînin. Mafnasê Efrînî Îbrahîm Şêxo ku bi xwe jî derdê koçberiyê dikişîne, ji tora medyayî ya Rûdawê re amar di derbarê koçberan de eşkere kirin. Kampa li Tebqayê jî derdora 4200 kes li wir jiyan dikin. Hejmara penaberên xelkê me li Tebqa di dibistana û di kampê de Derdora 1125 malbet li wir ciyan dikin û li Reqa jî û li Cezîrê jî ciyan dikin li Helebê jî. Di jî piştî barana zêde li vê deverê Bakurê Sûriyê taybet jî li Tebqayê Hew xelkê me ê di bin çadira de rastî yanî ew hatin rewşekî zehmet çadirê wan tije av bîn ji ber ku alîkarî ne ne baş in pir natên yanî ew ne pir natên yanî heta saziyên navdewletî di carekê berê xwe nedan wê derê ti alîkariyên baş jî têra wan bike nînin ji ber wê jî hew xelk Ji wê zehmetiya îvarê berê xwe dan jinê din heta kanibin rewş baş bibe yanî rewşa hewayê baş bibe baran bisekinin ji niva vegerin cihê warê xwe. Piştî êrîşa çekdarên Artêşa Niştimanî bo ser navçeya Şehbayê nêzî 110,000 koçberên Efrînê li wê navçeyê ketibûn jêr metirsiyeke mezin. Bi deh hezaran koçber neçar bûn ku li jêr nîrên zor û zehmet xwe bigihînin navçeyên Rêveberiya Xweser. Heta niha jî tenê nêzî 5000 malbat ji koçberan vegeriyane Herêma Efrînê. Tevî ketina rejîma berê ya Sûriyê heta niha mercên vegera ewle ji bo koçberên Efrînê nehatine misogerkirin. Hisên Omar, Rûdaw.